Hevalên hêja ev dema xweş be. Di vê vîdeoyê de ez ê bi kurtasî li ser rêgeha berjeweriyê hinek zanînan raberî û hêjayan bikim ku di esasê xwe de ev metod em jî bibêjin rêgeh aîdê zayînsta mantîqa ye. Lê belê em baş dizanin ku ev metod an ji rêgeh di felsefeyê de jî gelekî tê bikaranîn. Rêgehekê felsefeyê ye çawa me got û di vê rêgehê de yekuyekû ji pêşniyariyan destpêkirin û gelemperîkirinî heye. Di ser bûyêrekî bi hejmarekî pir zêde çavderî têne kirin û di dawiyê de pêşniyariya herî tivahî tê bidestxistin. Berjerwerî di roja me ya îro de ji alî gelek zanistan ve bi armanca bi destxistina zanîniyên aqlî wekî rêgehekî xweş tê bikaranîn. Lê belê tiştek heye ku divê meriveyekî jî bibêje, encamên ku bi rêya berjerweriyê têne bidestxistin, meriv nikare bibêje ku sedî sed encamên biçogerin û ihtimala ku ew encamên dibêyî bin jî heye. Heta ku pêşniyariyên pêşîn rast derkevin, tu arîşe dernakevine holê. Lê belê dema yek pêşniyariyek jî çewt be, wê demê encama ku tê bidestxistin jî dê çewt be. Mînakek bo vê rêgehê a sıfır metale û dema ku meriv agir dibîne diperçive. B çinko metaleke û dema meriv agir dibîne diperçive. C alemyon metaleke û dema meriv agir dibîne diperçive. D zêr metaleke û dema ku meriv agir dibîne diperçive. E hesin metaleke û dema ku meriv agir dibîne diperçive. Pêşniyariyên lijorê pêşniyariyên pêşîn in. Ango meriv dikare bibêje ku pêşhatîne, an jî pêşsîpar in. Encam, nixwe hemû metalên ku gem dibin diperçivin. Di mînaka jorîn de eger pêşniyarekî pêşîn çewt be, bêguman de encam jî çewt derkeve. Lê belê hêkê tiştekî wisa pêk neyê, wê divê meriv dikare bibêje ku hemû metal dema germ dibin diperçivin.